Anha jî li gel min birêz Ednan Ehmed ew jî kesekî ku ji serpereştê vê projeyê heta anha em bibêjin ev proje gihiştiye ku derê. Meşrûeyê me ev projeyê me ê bîra teyî heşt bîr hatine kolan. Em ketine merhele di dûa de a çar bîrê me li vir aliyê milê xerbî mane milê Hilêliyê anekê belîşîne ser di bîrê me ê neh wa di hefara têne şixulandin. Weke dibê dixê demeke di heyva de înşallah ev proje ê xalis bibe. Yanî em ê bilişin qismê şerqî wek te gotî şeş bîrê me li aliyê Qinaswês hene û du bîrê me jî li aliyê miheta Ceqceq em karin bêjin em ê dest pê bikin. Wek proja kolandina bîra de jî em em hakê ev teqrîba heftîk heye em me dest pê kiriye a kehreba wek dibê tecîzatê kehreba ji bo va bîra va heftîk ew jî tê de dişixulin. Yanî demekê em dikarin bêjin heyvekê de ew jî înşallah berdewam e ê xelas bibe yanî. Gelo teklîfeya vî projeyê bi giştî çi ye? Ev anekî ev a kehreba em karin bêjin teqrîban 600 hezara telî burc in, nevşê mihewlat in, tevl û xetasatê wan e. Ev xetasatê vir me 75 xezaret jê re daniye. Ê milê xerbî em karin bêjin tevl û ê şerqî jî ew heşt techîzatê ê kehreba ê milê şerqî ê şeşê Qena Swês û duwê ê Ceqceq yanî ke teklîfeke em karin bêjin îcmalî ê kehreba teqrîba 600 hezar 644 hezar dolar dikelifê. Belê em bibêjin lêçûna projeya kolandina bîran bi giştî çi qas heye? A kolandina bîran a bîra û a dîn ez karim bêjim teyî berê ana derfet dan hevalê me bi zebit em karin bêjin ew jî nefsa teqrîben yanî çike ye.